Hêviya me ya herheyî, wek mirovên ku Xudan Îsa Mesîh wekî Xilaskarê jiyana xwe qebûl kirin, pêdivî ye ku em bi mirina beş laşî bi tevahî piştrast bin ku jiyana me ya herheyî heye. Yûhena çêroka Laazar tomar kir ku vê prensîbê bi rengekî pir balkêş dest nîşan bike ka em vê çêrokê bixwînin û bi nexweşiya Laazar dest pê bikin. Ew mirovek nexweş bû û ew Laazar bû. Ji Beyt Enayê, ji gundê Meryemê û xwişka wê Mertayê. Îsa ji malbeta Meryemê, Merta û Laazar hez dikir. Ew hez dike ku li wir rûne û rihet bibe Meryem û Merta xizmetiya wî dikirin û Laazir hevalê wî yê nêzîk bû. Beytûnaya nêzîkî Orşelîmê bû. Em berdewam dikin, Meryema ku birayê wê Laazir bû nexweş bû û ew yê ku rûnê bêhnxweş li Xudan daye. Wê bi porê xwe lingên wî paqij kirin, du xwişkên jê re şand, Îsa ji Beytoenayê dûr bû, lê Beytenaya di Orşelîm û Cihûstanê de ye. Du xwişkan jê re şand, her du dibêjin, Birêz, yê ku hûn jê hez dikin nexweş e. Ev gotin, qaleteya têkiliya di navbera Îsa û Laazar de diyar dike. Gava Îsa ev bihîst got, Ev nexweşî ne ji bo mirinê ye, lê ji bo rûmeta Xwedê ye, da ku Kurê Xwedê bê rûmetkirin. Dîsa ew li perava duyemîn a Urdunê bû, ew dûr e. Û fikirîn ku Îsa dibêje ku Laazar di xew de ye an nexweş e û nexweşiya wî dê sivik bibe. Lê mebesta Îsa ji nexweşiya Laazir ev nîne. Gava ku xeber li ser nexweşiya Laazir gihîşte wî, wî gotinek zelal û rasterast ji bo xwendekaran da ku fêm bikin ka çi bi Laazir hat. Hingê Îsa eşkere got, Laazir mir. Em balê xwe dikişînin ser tiştên ku wî paşê got, Ez ji bo we kêfxweş im ku ez ne li wir bûm. Ji bo ku hûn bawer bikin Yûhenna çima mucîze Laazir tomar kir. Ji bo em baweriyê bikin we em vê serlêdanê li ser xwendekaran bi xwe dibînin, di gelek ayetan de Îsa ev yek li ber şagirtên xwe kir. Di heman demê de gelek ayetên din hene ku Îsa li ber şagirtên xwe kir qeyîdkirî ne, lê ew hatin tomarkirin da ku em bawer bikin, paşê Îsa dibêje, Lê em herin cem wî. Gava ku Îsa hat, wê Marta parve kir bi gotinên pir dilnerm. Îsa jê re got, Vejîn û jiyan ez im. Yê ku baweriyê bi min bîne, eger ew bimire jî wê bijî. Ev peyamek kesane ye ji Martayê û xwişka Leazir. Her kesê ku jîn bû û baweriyê bi min bîne, Her û her namre ma hûn ji vê yekê bawer dikin? Em îtîrafa wê dibînin. Wê jê re got, Belê ez benî. Min bawer kir tu Mesîh e, Kurê Xwedê ku hatiye dinyayê, careke din dixuyaniyek rast û zelal girêdana xurt bi mebesta ku Yuhenna mizgîniya xwe dinivîse, ji bo ku em bawer bikin hemî delîlên me hene ku gelek kes bi Îsa Mesîh bawer dikin, girîng e ku were zanîn ku ev hevoka pêncemîn e ku Îsa dibêje ez im. Em çarê pîşin dinirxînin. Dûv re Bi ya pêncan diqedînin. Îsa got, Ez nanê zindiyê ku ji ezmên hatiye xwarê ez im û eger yek vê nanî bixwe, ew ê her û her bijî. Her cara ku Îsa got ez im, dixuyanî bi pejirandina jiyana herheyî ji bo me bi dawî bî. Cara duyemîn, hingê Îsa. Ji bi wan re peyivî û got, Ronahiya dinyayê me, yê ku li pey min tê di tariyê de rêva naçe, lê dibe xwediyê ronahiya jiyanê, jiyana herheyî. Paşê cara sisiyan dibêje, Ez derî me, ger yek bi min veke ew ê xilas bibe û ew ê bikeve hundir û derkeve û mêrgê bibîne. Dîsa ew behsa jiyana ya ku me di Îsa Mesîh de heye. Cara çaran ji min re ez şivanê qenc im û min xwe da ber pez. Ew berdewam dike û dibêje ku kes nikare wê ji destê min derxe. Jiyana me ya herheyî heye, di dawiyê de ew axaftina xwe ji Merta re diqedîne. Vejîn û jiyan ez im, yê ku baweriyê bi min bîne, eger ew bimre jî wê bijî. Li vir ew tê wateya jiyana piştî gorê di prensîba paşîn de em ê vê rastiya ecêb bibînin, lê bifikirin ser serlêdana ku Îsa got, Pirsek me heye di derbarê pejirandinê de ku bi mizgîniya Yuhenne ve girêdayî ye. Ma kîjan peyvên din ên di mizgîniya Yuhenne de em dikarin mirovan xweş bikin û wan piştrast bikin ku bawermendên rastîn gava ku Xudan Îsa Mesîh wekî Xilaskarê xwe yî kesane qebûl dikin, jiyana wan î herheyî heye. Ka em çend ayetên Bibêsin ayeta yekem a a naskirî lê cara duyemîn mebesta tevahiya mizgîniya Yuhenne eşkere dike. Yuhenne sisê 16 Çimkî Xwedê wisa dinya hez kir ku kurê xwe yî tenê berva da wekî her kesê ku baweriya xwe bi wî bîne hûnda nebe, lê jiyana wî ya heta hetayê hebe û di Yohane sisê 36, Ew ê ku baweriya xwe bi wî bîne jiyana wî ya her her hebe. Ew ê ku gora kur neke ew jiyana wî nabîne. Lê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Gotinek duyemîn a Yuhenne 10 28, Ez jiyana heta heta didim we û ew tu car unda nabin û tu kesê wan ji destê min dernexe. Û di Yuhenna 20 31, Lê belê ev hatine nivîsar Wekî hûn bawer bikin ku Îsaya Mesîh Kurê Xwedê ye, bi vê baweriyê pê nav wî jiyana xwe bihebe, di prensîba paşîn de em ê bi hurgulî vê rastiya ecêb bibînin û ka divê ew çawa bandorê li me bike. Gava ku Em bi mirinê re rû bi rû dimînin, nemaze mirina hezkiriyên me û girantiyên me ya ku em di çêroka Leazar mirina wî û vejîna wî de dibînin. Prensîba me niha ji beşa nivîskî ye ev e, Wekî mirovên ku Îsa Mesîh wekî xilaskarê xwe yê kesane pejirandine, pêdivî ye ku em bi mirina laşî bi tevahî piştrast bin ku jiyana me ya herheyî heye. Carek din pirsek ji bo ramandin û serlêdanê di derbarê hevokên bihêz ên ku ez we teşwîq dikim ku binirxînin. Ma kîjan peyvên din ên ku di Mizgîniya Yuhenne de têne dîtin, em dikarin mirovan bi rehetî bihêlin û wan piştrast bikin ku bawermendên me rastîn gava ku Xudan Îsa Mesîh wekî Xilaskarê xwe yê kesane qebûl dikin, jiyana wan ê herheyî heye. Û ger em hemû hevok û beytan ji bîr bikin, em ê gotina herî xweş di pirtûka pêroz de ji bîr nekin. Çimkî Xwedê wisa dinya hez kir ku kurê xwe yî bi tenê berva da wek her kesê ku baweriya xwe bi wî bîne hunda nabe û li jiyana wî ya heta bi heta ê hebe. Ku kurê xwe yî bi tenê berva da. Wekî her kesê ku baweriya xwe bi Xwedê bîne, winda nabe lê jiyana wî ya herheyî ê hebe.